Piştî koçberbûna wan ji malê xwe ev bû salek e. Îro Encîmana Xwecehî ya Encîmana Netewî Kurdî li Girê Spî ku karê xwe li Kobanî dike, alîkariyên mirovahî li koçberên Girê Spî belav kir, ew jî 6000 lêra Sûrî ji her malbatekê re. Ev alîkarî hatiye ji hikûmeta Sûrî ya demkî, tevahî wê 17,500 dolar. Wala eva cara didiyane cara yekê tedî piştî nîzam ji Til Ebyad derket me mukewinata gişkî em muşareke kir Meclis Beledî Til Ebyad û pênc e'da me Meclis Beledî Til Ebyad hebûn. Piştî piştî şerê kurmancan û va Ketayibê Selefî mukewin li Kurdî ji Til Ebyad derket. Careke tenê Meclis Beledî Til Ebyad pere nestandin jê 9000 dolar dane me. Me jî li milet bela kir her malekê 4000 giştî kir. Va cara didiyane em çûne qapî me li hikûma Sûriye li mueqeta em pir jî li wê derkê man belkî meheke em li wê derkê man vê salê 17500 dolar dane me û rastî kemî hendike dorê 1000 1500 aile nezeh bîye hatî gundê Xerbî Til Ebyad û Kobanî yanî va meblexa jî Pîtir yanî em karin li 400 450 malî bela kin û xwe kemî hindike û heta niha jî kesî bi rastî ti misaedî vî miletî nekirî û bi zahir em di zakîrê kesî de bil esil tine ne. Ji destpêka koçberbûna wan ta îro ev cara duyemî ye ku alîkarî li wan tê belavkirin. Ya yekemî 9000 dolar bû. Em bûne locî. Kurîm yek tenê, wehîd e. Xanîm hilweşiyan, ez ez girî sor im. Kurîm mî Libnan e. Gerek zarî daxê me de. Û em me mihtac kurê min. Tathîr el-Erqî Daîş mumarese kir bi serî Kurd dorê deh hezarî hatine hêrek hinek çûne Til Ebyad hinek jî hinek ji Til Ebyad çûne Tirkî hinek jî hatine Rîfî Xerbî Kobanê. Malbatên ku alîkarî gihîştin wan 440 malbat e, lê hejmara malbatên Girê Spî û gundewarê wê 1500 malbat e. Tê texmînkirin ku bêhtirî 10,000 malbat koçber bû ji Girê Spî û nêzikî 20 gundan. Ev jî di encama siyaseta dewleta Îslamî li dijî gelê Kurd. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.